بری سالکی ناونداوی لمرش ارتجک بیکات 11 باجار دوی ارتجی دا خسارکا مزندیتن. لگوردانین رسمی بیتری 5000 کس مرن و گلک کشی وندانه. لسر وی سالک در باس بجی تراجدیا مایی لسر مالباتان بردوام دکه. فادیمه گوکچک یک جوان مالباتانه. اوی در ارتجی دا کچاخو ونداکریه. نزانه کو مریه آنجی زندیه. دسته وی دا وینکا کچاوی و او dever به dever çalaki به çalaki digere. Ben Fadime Gökçe. Kızım Fikriye Aybüke Körük. Navê min Fadime Gökçe. Ez li Edenê rûdinim. Keça min li Mereşê bû. Roja erdhejê ez ber bi Mereşê ve derketim rê û piştî 8 saatan gihîştim vê derê. Her der bêran bûbû. Avahiya keça min hilşiya bû. Dibin kavilan da keça min derneket. Li ev miriye saxe nizanim. Eve saleke li vê digerim. Da erdhejê da zarok di serî da bi hezaran kes windane. Malbatê wan dever bi dever li wan digerin. Ji bo van malbatan komeleya hevgirtina mağdurên erdhejê û xizmên windayan hatiye damezrandin. Serokê vê komeleyê Selahattin Kavak hestê xwe hatine ziman. Derneğimize kayıtlı olan 145 aile var. 145 malbat endamê komeleya me ne. 38 malbatan zarokên xwe winda kirine. Kes nizane mirîne an zindîne. Ez li vê derê bangê 600 parlamenteran dikim. Wezîran û serokomar dikim. Dengê me bibihîzinin. Em dixwazin van zarokên winda bûne bibînin. Fadime Gökçe her roj eşa qîza xwe dikşîne û dibêje heta emrê wê hebe û heta ku ew keça xwe bibîne wê lê bigere. Kızımın eşi evinden cenazesi çıkarıldı. Li ser erdhejê 8 roj derbas bû. Cenaze zavê min derxistin li keça min tune bû. Di dema rakirine kavilan de heta davî ezmam. Li her dere xanî, dev û bere baxçe heta temaşekirin li keça min tune bû. Heta davî ez ê li keça xwe bigerim. Li ser erdhejê salek bibore jî lê êş û keserên vê karasetê hêjî di nav dilên malbatan da zêde ye. Ew ji bo ku dengê xwe bigîjin rayedaran hatine Enqere û çalakî dikin. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Enqere.